bipırsa, jü navê te pirse, duna em ê navê bavê hezû bipirsin, wisa vê ez dirêj bibe. Dekerem Ceylan ji Mêrsînê hatiye, nû hînê Kurdî dibe, alaqayê Kurdî tineye, Hejmansê hatiye, niha wên bêje. Dekerem Navê te çi ye? Navê min Ceylan. Bravo. Devletin navê bipirs. Navê te çi ye? Navê min Nale. Tamam, şunlar da şüpheliyiz. Navê bavê wê bipirs. Navê bavê te çi ye? Navê bavê min Hüseyin. Hüseyin ne? Navê bavê wê bipirs. Navê bavê te çi ye? Navê bavê min Hemavî. Evet. Navê diya wê bipirs. Navê diyar te çi ye? Navê diya te? Ya me ote gote. Navê diya min Gülseren. Yüselene. Tijiya yürü. Navê diya te çi ye? Navê diyar min Nuriye ye. Ha. Birayet hey. Birayet hey. Kardeşim. Erkek kardeşim. Bipirs be navê birayet. Navê birayê te çi ye? Navê birayê min Mecite. Mecite. Navê birayê te çi ye? Navê birayê min Sinan e. Mustafa ye. Fatih Ciheli. Fatih. Teyze yani Türkiye. Harbi var bu. Tamam mı? Şey de var. Anlaşıldı mı? Evet. Bu meyve dişi ise A, tamamlarda A, Fatiha'nın bu nerbe yani nerbe dibeci halimin böyle eşit gereklerine var akıllı. Bekler bir saat beş dokuz. Alkalık. Galip betir bu dede bu birik şey yine yaşı lapir anji papir bejin kanabe kalke yapıyoruz. Navê birîkete çi ye? Bu galip Galip Navê karkê me Mihemed e. Navê karkê te çi ye? Navê kareke min e Hesen e. Navê pîta te çi ye? Taçıcı vallahi Galip Navê birîka min e Şükran e. Navê birîkete çi ye? Navê pîta me Jîne Yûlene. Dikari milkî bena bipirse milkî bipirse Avgal kaleke Avgal birîke dapîr. ka bipirse milkî bizazakî bipirse Navê dapîrê to çi be? Sûmê dapîrê min Mihemed. Dapîr Dapîr birik birik bak çıkıyor ne ya? Tamam. Onu binin. Az mamoste ziverin ha. Mamoste kurdimi. Ev mektep navevi beşa gümrüklerin bu derbefroşiye ben zanigah hamadın artık diye sevini perverdehiye dedim. Aji tu saatat kevim derza Kurdiya bijarte. Pandavane me önce Arabın, önce Türk'ün, önce Zarabay Zazaki dibeyibin. Em goriwan vam hinkirin dedim. Em dixwazin di jiyana xwe de bêtir bi Kurdî biaxivin. Ji xeynî vê jî wextê ku tê kevin kar, wextê ku li karkî bigerin ji îro pêve bêtir gelo ê ku bi Kurdî zane bêtir derfetên wan hene bêtir avantaja wan heye. Ji ber vê yekê jî ku bêtir bi Kurdî bialimin hîn bibin wê bêtir kara bibînin. Ji ber vê yekê jî em dixwazin alî wan bikin.